رخصتنا اوچا یا هماهنگیش بو کاروبارên mirovî ya ser neteweniya girtî ve destpêkirina proseya mirovî ji bo derbaskirina alîkariyên mirovî ji bo Sûriyê diriya dergehê Nasîb yê hevsînor bi Urdunê re ragihand. Di daxuyaniyekê de rêxistina oça ya karobarên mirovî diyar kir ku karwanek ji alîkariyên mirovî ku ji 369 bar hilgiran pêk tê û alîkarî 11,200 tonin wê derbasî xaka Sûriyê bibe diriya dergehê Nasîb yê hevsînorî bi Urdunê re. Heman rêxistinê da zanîn ku ew alîkariyên mirovîyên ku werin şandin ji bo Sûriyê dêra bêhtirî 650,000 kesî dike. Rêxistina hûçaya hemahengiyê ji bo karobarên mirovî di daxuyaniya xwe de eşkere nekir ku wê ew alîkariyên mirovîyên ku wê derbasî xaka Sûriyê bibe li ser kîjan deveran wê werne belavkirin. Rêxistina OCHA ya neteweniya girtî eşkere kir ku ev e proseya mirovî ya ku wê di dergehê Caber Nasîb yê di navbera sînorê Sûriye û Urdunê re ku di nîvê cotma haborî de hatiye vekirin derbasî welatê Sûriyê bibe wê 4 heyvan jî dirêj bike. Ji alî xwe ve Andrés Biderson hevrêskarê herdem di neteweniya girtî de û hevrêskarê karobarên mirovî li Urdunê got ku ev yekem car e neteweniya girtî wê alîkariyên mirovî diriya xaka Urdunê re derbasî xaka Sûriyê bike û got ku armancê ji vê proseya mirovî ew e ku êş û azarên gelê Sûriyê sivik bike ku pêwîstiya bi hezaran welatiyên Sûriyê bi van alîkariyan hene û amêje kir ku ofîsa neteweniya girtî li Urdunê bi hemahengiyê li gel hevbarên xwe di neteweniya girtî de li Sûriyê kar dikin ji bo garantiya gehiştina wan alîkariyên mirovî ji bo Sûriyê. Biderson serbar kir û got 6 ajansên bi ser neteweniya girtî ve û rêxistina navdewletî ne hikûmî ku navê wê eşkere nekir beşdarî di proseya hewarçûnê de kirine. Di hezêrana derbasbûyî de dawîn alîkariyên mirovî ji aliyê neteweniya girtî ve derbasî xaka Sûriyê bû ku li gorî neteweniya girtî ku 13 milyon kes li Sûriyê pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî hene.